Gelek cara hinek dibêjin ya dibê kafir jî baweriya wa bi Xuda heye. Fillah bin, Yehûdî bin, Mecûsî bin, Êzîdî bin û yanî kî dibê dibê baweriya wa jî bi Xuda heye. Dibê ma baweriya we tenê bi Xuda heye. Rast e. Baweriya van kafira, va fillaha, va Yehûdiya, van Munafiqa, van komunîsta, ateîsta, laîqliqa, demokrata, êzîdiya, mecûsiya, baweriya wa jî temam bi Xuda heya. Dibê yan dibê Xuda yan dibê Allah. Lê belê baweriya wa bi Xudayekî ku bêwela min Quran şiyandiye ji we re kitaba dawiyê. Baweriya wa bi Xudayekî ku bê min Muhammed ji we re bi pêxembertî şiyandiye pêxemberê axir zeman, baweriya wa bi Xudayekî wilo nîna. Baweriya wa bi Xudayekî çilo heya? Dibê Xudayekî ku erd û asîman xuliqandiya, ew baranê dibarênê, ew dike şev û ro, Ew rizqê me didê me, ew dexl û şînayiyê û dartewla û fêkî û teama şîn dike, Xwedayekî wilo bawer dike lê Xwedayekî ku eleqa xwe ji kaînatê, ji erdê, ji ser wê erdê, ji însana, ji yonetimê û ji qanûnê û ji îlahtiyê û rebbîtiyê bêne îlahekî wilo, Allahekî wilo qebûl nakin. Dibê Allahekî ku eleqa xwe bi îş û karê me newênê. Yanî ew helal û herama serbest û yasaqa ji me re nedênê. Yanî Allah heye lê weke ku Firewnê Misirê digot ya Mûsa digot Rebbê te bila li azmana mêzênên îş û karê asîmana û digot yonetima Misirê jî di destê min de ye. Îdî Ê niha jî dibê Allahek heye îş û karê kaînatê dikê dimeşênê, dikê şev, dikê bi ro, baran, zistan, havîn, rizqê me dê me, dexlê, geya û fêkî û teama şîn dikê. Allahekî wila em bawer dikin lê Allahekî ku îleh bê yanî qanûna ji me re deynê. Tişna li me serbest bike, tişna li me yasaq bike. Helal û herama deynê ji me re û em jî wan helal û heramê wî, emr û fermanê wî em qebûl bikin, îtaatê jê re bikin, a îlahekî wilo, Allahekî wilo qebûl nakin, îtaatê qebûl nakin, qanûna wî vê Quranê qebûl nakin, diçin ji xwe re qanûn û nîzama, sîstem ne li cem xwe bi navê layqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê çêdikin, Xwedê Teala dibêje, Wa ma ulaike bilmu'minîn. Avana ne bawermend in, ev ne mu'min in. Çiqas xwe li bê mu'min in jî derewa dikin, ev ne bawermend in.